Hikûmeta demkî a Sûriyê di bin navê avahiyên muxalif de li taxa Dahiyet el Mezraa ya bajarê Humsê mala hildiweşîne, yanî ji kokê ve radike. Şênî jî li hemberî vê yekê nerazî ne û li hemberî ev gavên ku hikûmet davêje daxwaza çareseriyê dikin. Şêniyên taxê ji hilweşandina malan ne razî ye û li dijî wê yekê derketine, ji ber vê yekê jî hêzên ewlekariyê li herêmê belav bûne. Hikûmeta demkî vê yekê bi bahaneya avahî muxalif hatine lêkirin dike û malan jî hildiweşîne. Li gor gelek navendên lêkolînê li Sûriyê berî sala 2011 30 heta 40 avahî muxalif hatine lêkirin. Û piştî şer û koçberiyê ev yek zêde bûye.